هەلبەست سەیدا محەممەد عەلیە فندقی، خواندن مستەفا بیلان. عەلی رابە حەتا کینگێ، تێ غافل بی بڤی رەنگی، بشۆ قەلبێ ji vê zengê، here rast rê di cadê da. Te bêfayda umir borand, di qelbê xwe leînd ronand, heçî qencî te jê borand, rija tevçû bi erdê da. Bike tewbe bi qelbê saf, eya bêaqil û bêînsaf, ne ku dîsa bike îxilaf, di vê soz û di ehdê da. Deka rabe ji vî halî, nebe mağrûr bi vî malî, qe nebêjê demek xalî, diçe axir di qebrê da. Ji dunyayê heçî rabin, feqîr û şêx û axa bin, ji ber mirinê xelas nabin, di şerq û hem di xerbê da. Eya ey sahibê qesrê, dema ku tu biçe qebrê, nizam çawa bikî sebrê, di vê toz û di xebrê da. Di dunyayê te kêf pir kir, te zulm û cewr û cefa pir kir, binhêr ka te çi hasil kir, di vê resm û di vê rê da. Gelek kes tu nemiriyane, dema çûn bûne poşmane, feqet borî ji dest wane, kesî çû nay bi şûnê da. Dünya milkê kesî nîne, çu qas bêbext û xayîne, kesî guh bidye ew dîne, xu hil de ber dide tê da. Debes razê weke zava, ji newmê veke çeava, sivik bavêje çend gava, de tu nemîn di heriyê da. Çira hîndê tu bê fikrî, nizanî qeytiyê bimrî, li ser xwe bîhnekê bigirî, weke esîrê di hebsê da. Binhêre ehlê wextê xû, dinê bavê ji qelbê xû, bike dorbîn di destê xû, binhêre axiretê tê da. Ji bo dunyayê tu rehtî, ji emrê axiretê şehtî, bi qelbê xû wekî tehtî, qe nerm nabe di wezê da. Çi qencî dî ji dunyayê, tu hîndê tê tevat nayê, dikim nakim tu ney rayê, te raketim belayê da.